Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanan, gelî birayê ezîz, gelî xwişk û bira. Îşev şeva 27ê meha rojiyê ku dibên şeva Leyletul Qedr e. Şeva Leyletul Qedrê kesek nizane îlla hîn di îşev de ye. Lê îcmaa alima Qerar lê dane ku şeva 27 a îşev e. Leyletul Qedir ji 21ê meha rojiyê dest pê dike. 21, 23, 25, 27, 29 di van şeva yekî de ye. Ji wê ji wê bonê Resûlê Ekrem selatê Xwedê lê bin evan şevê ferda ji camiyê nehatiye û îbadetekî mezin kiriye. Me jî derheqa Leyletul Qedrê de, Şeva Qedrê, me helbestek çêkiriye, em dixwazin diyariyê heval û hogirê xwe bikin. Lê sûrê Quranê ku behsa Leyletul Qedir dike, ew ya ku hûn têkevine YouTuba min, Mele Mehfûz binivîsin bibin abonê min, Leyletul Qedir kîjan şev e, kîjan şevê de hatiye, rastiya wê çi ye, mana wê çi ye, çima melayket dadikevine erdê tevî Cibraîl ve îşev û çi dikin, ez ê Xuda hezke hûn lê guhdarî bikin hûn ê memnûn bin. Lê îşev helbesta li ser Leyletul Qedrê dixwazim Heval û hogirê xwe ra diyarî bikim bişînim. Ê ku YouTuba wan tune, Facebooka wan tune ev rêka telefonê ji wan re dişînim û ê ku hene jî ez ji wan re naşînim têkevine YouTubê hûn ê bibînin û hûn ê guhdarî bikin. Îşev şeva Leyletül Qedir Wê sax bikim Quran û zikir Dîsa bû nesîbê me ya Reb şikir E çiqa şevek bi qîmet e xey Dîsa bû nesîbê me ya Reb şikir E çiqa şevek bi qîmet e. E Quran tê de hate xware bi berekete way diyare. Emelê tê de hemê karê çi şevekî bi rûmetê. Emelê tê de hemê karê çi şevekî bi rûmetê. Ji 83 sala bi xêrtir e Şeva îşev ji her şevê bi qîmettir e Dua û xêrê tê de meqbûltir e Çi şevekî bi rûmet e. E dua û xêrê tê de meqbûltir e E çi şevekî bi rûmet e. E Xuda ji te re sed car şikir Îsal em gihandin Leyletül Qedir. Te deriyê efwê ya xwe li me vekir Çi şevekî bi şefqet e E te deriyê efwa xwe li me vekir Çi şevekî bi şefqet e. E melekî şev. Hate zemîn dan ummetê îşe mizgîn daxistin xwarê Qur'ana mubîn îşev şevek bi lezzete daxistin xwarê Qur'ana mubîn îşev şevek bi lezzete. Gelê xwişka heval û bira hûn nebêjin îşev çi ji me re ecem wê sal dibibe nesîb ji me re çi şevekî bi xizmetê ecem wê sal dibibe nesîb ji me re çi şevekî bi xizmetê. Xuda tu dê û bavê me hazira me xelas kî ji ezab û agira qebra me rohnîkî bi lempa û çirayê me bide xatirê Leyletul Qedr qebra me rohnîke bi lempa û çirayê me bide xatirê Leyletul Qedr. Kesê nas û biyan. Kesê ji min hez dike û nake. Kesê guhdarî dike û nake. Kesê ji min aciz e û xêrxwazê min e, ev ê şeva pîroz li dost û dijmina, li biçûk û mezina, xwişk û re hemiya pîroz dikim. Xwedê Teala we û zarokê we bistirîne. Xwedê def'a belahê ji we bike. Xwedê siheta bedenê bide we. Xwedê umrê bi xêr bide we. Xwedê malekî helal bide we. Xwedê huzûrê di nava we û aîla we xe. Bi xatirê we şev baş.